Guhdarên hêja, veke rojên yekşeman vê carê jî hûn ê ji rêzenivîsa 35 helbestvan û nivîskarên Kurdên Swêda berê dereqa jînenîgarî û berhemên nivîskar an jî helbestvanekî me de guhdarî bikin. Îro em ê behsa jînenîgarî û berhemên Simoyê Şemo bikin ku gelek salan bûye bijîşkê navdar Ermenîstanê, her wiha şaîrekê Kurdan yê bi nav û deng. Hûn vê gotarê dikarin bi deng jî bibihên. Amadekar, bêjer û rêveberê bernamayê nivîskar berpirsyarê malpera me Têmûrê Xelîl e. Di dawiya sala 2001ê behsa mirina şaîrê Kurdayî bi nav û deng hogirê min ê herî nêzîk Simoyê Şemo li min daxistin, gotin, Wî berî du mehan li paytextê Ermenîstanê Rewanê wefat kiriye. Gorî felsefa gelerî bi giştî û gorî folklora kurdî 70 sal weke nîşan sîmbola kalbûn pîrbûnê ye. Dibêjin kalê 70 salî, pîra 70 salî. Lê eva yeka qet ji bona Simo nehatiye gotin. Tu kesî navê kalbûnê nedanî ser wî û wî bi xwe jî. Hetanê dawiya jiyana xwe Simo wek şaîr em dikarin bêjin stewr nebû. Nava şaîrên Kurd de yên Sovyetistana berê keda wî ya şaîrtiyê mezin bû. Îzbata vê yekê jimara wan berevok, wan destanên helbestên wî ye yên ku ji destpêka salên şêstî heta niha hatine weşandinê. Neh berevok, neh kitêb yên bi sernavên cuda cuda û xweşik, Nûr, Xetên Hubê, Hekiyat Dereqa Balçemkê de, Ez û Êl, Gula Gêlî, Dilê Bengî û ya dawiyê Zozan. Belê, weke nîv sed salê wî bê westan şaîrtî kir. Afirand bi rengekî taybetî û xweşik edebiyata kurdî û xwesmaya li Ermenistanê dewlemend kir. Simo ji pesindan û mezinkirina xwe hez nedikir. Wî her tim xwe biçûk didît. Gava sala 1989 kitêba wî ye bi ser navê Dilê Bengî bi bêşgotina min ya bi ser navê xwe yê Qelema Qenc û Bereket hate weşandinê. Piştî xwendinê Simo pir bi ciddî gazinê xwe ji min kir. Mala va te haqas pesnê min daye te ez gihandime heyr û ezmanan. Simo her roj diafirand. Em dikarin bêjin ku ew her roj û her gav bi şaîrtî difikirî. Em dikarin wî bişibînin kanîke zozanên çiyayê Elegezê ku bi şev û roj av jê dizê. Simo aşiq û maşoqê zozanên çiyayê Elegezê, reşkonên kurmanciyê, zomên kurdan û keçên kurdan yê bi rengên gul û gîhayên wî çiyayê xemilandî bû. Ji helbestên wî ne tenê bîna kulîlkên çiyayê Elegezê her wisa xişa xişa gul û gîhan, xula xula cew û kaniyên wî çiyayî tên. Simoyê Şemo welatevîn û miletevînekî bi şewat bû. Di helbesta xwe ya gelê min re ew miletevîntiya xwe nava xizmetkirina hindava gelê xwe de dibîne. Îro asîmîlasyon wek bi zûzê ketiye nava gelê me û goştê wî digure, wek zûriya xûna wî dimije. Helbesta Simoyî ya bi sernavê zimanê kurmancî gotineke pir rojane û pir aktuel e. Hinekên dûr nedîtî dibêjin ziman ne haqasî muhîm e lo ku em serê xwe li ser bêşînin. Lê şaîrê me yê bi nav û deng heyîna milet nava ziman de dibîne. Simo kifş dike ku ziman her tîrên neyaran nava zemanê bihurî de bûye mertal û ji nava bahoz û firtûne bobelîsk û tofanên zemandirêj re gelê me wek nemir gîhandiye rojên me. Simo mêrê hewar û gaziyan bû. Wek dibêjin barê ketiyan hildigirt, piştovan û alîkarê belengazan bû. Beşdarê şîn û şayên milet bû. Comert, mêvandar û nandar bû. Simo piştî xilaskirina dibistana navîn ya gundê xwe berê xwe da Rewanê û zanîngeha doxtiriyê ya Yêrevanê de hate qebûlkirinê. Li gava dawî di fêrbûna di wê de hat, wî zemanekî nedirêj li gundê navça Talînê wek alîkarê doxtir kar kir. Û çimkî li wê navçê gundên Kurda jî pir bûn, wî li wir bi camêrî xizmetî galê xwe jî kir. Lê meremê wî xasma meremê bavê wî ew bû ku ew bibe doxtirê Eynsî. Sala 1957an wî bi serfirazî û rûspîtî Înstîtûta Rewanê ya Bizîşkiyê xelas kir. Ji vê salê hetanê sala 1967an wî li navçeya Axbaranê li gundên Kurdan li navçeya Elegezê de wek serokê nexweşxanê kar kir û rûmeteke bilind nava nişteciyên wê navçeyê de qazanc kir. Hemîn êl olka Kurdên deşta Araratê ku Simo ji nava wê de derketibû, wek doxtirê xwe yê eslî ew nas dikirin. Ew hemû şikalîkî ez niha dereqa wê yekê de jî xemgîn im û pir difikirim gelo ew kalemêr û pîrejin, ew keç û zilam, ew zarokên me wê bê Simo çawa bikin? Wê derdê xwe ji kê re bêjin, weke dibêjin li kê bisekinin? Simo sernavê ez û êl danîbû ser destaneke xwe. Niha ew êla giran wê bê Simo çawa be? Weke min got Simo hogirê min î pir nêzîk bû. Gelek bîrayînên me yên baş hene. Min Simo mirîtî nedît û tê qey bê jî bawerbûna min ya tam jî nayê ku ew îdîn tune ye. Belkî loma jî wek dayika Rizaliyê xêlet li min dest bide ku kilam avîtiye ser kurê xwe û wê kilamê dengbêjê kurdî bi nav û deng Şakiro distirê. Belkî gava ez herime Rewanê li ciyê karê te, li mala te, li te bigerim û bi dilekî kovan bikim hewar û gazî bêjim Simo kanê? Guhdarên delal niha jî guh bidine çend helbestên wî. Kilama Kurmancî Ez î şame ku tu heyî, ez î şame ku tu hayî, Tu şîrînî, tu başqeyî, tu melhema birîna kûr, Tu dîndara rêwîtiya dûr, tu kesera dilê birîn, Tu xwazbaxçengiyê sorgulê dibîn, Tu tuberik, tu navê nîn. Carna têy tu gef û gurr, ça sûlava bihara hurr, xaratînî, qûrtîn, gaza, deng hêwarzêd mêr mêrxasan, dengê gula axînêd kûr, şingîna mertal ber derbên şûr, çawa rima donzdem ovik di destê mêrxasê çargurçik. Carna têy çawa bêrîvan naz û nazdar bi ken û can, çawa bîna belgê gulan, çawa huba cotê dilan. Bi axînê dilê bengî dixulxulî hezar rengî, Melhem dikî dilê xişîm dilê bengî nakî yêtîm. Carna têyî ça huba dê çawa ziyaret ti berik lê. Ber bêşîkê dibî lûrî ser lêvê diya çawa horî. Tînî xewa lawê di kurmanc ku mezin bin bibin sertac ku mezin bin dewrehanê rabin xweykin Kurdistanê. Tu ha her car bi tamarekî, tamareke xûnê tijî, ew tamara qenyata dil bê kîjanê dil na najî. Ez î şame ku tu heyî, ez î şame ku tu hayî, tu şîrîn î, tu başqe yî tu hezkiriya kurmancê yî. Zimanê kurmancî Li çiya ava mêrg delava. Surrê, sermê, berfê, germê, ji rojê di reş, ji teva geş, ji hêwarzê, beza xezê, ji birûska, ji pirîska, ji xuşîna barana gurr, galegala karînka durr pêş de hatî gihîştî cî zimanê me yî kurmancî. Bûyî mertal ber tîrê qal, hemû deran ber neyaran, rojê di giran, dewrê di wêran te xwey kiriye, te rew kiriye bûyî şemdan, Emir û can nav şevê re, dewr qurnê re çawa nemir gîhandiye vir cemeta min, dayîka min te nehîştiye nîvê cî zimanê me yî kurmancî. Hezar milet nîvê rê man pêda pêda nav kawranê wan dewra de çawa çemê Qûmistanê çikiyan û çûn. Ki inda bûn. Lê te anî gîhande cî te ew nehîşt nîvê rê tî çimku tu kaniya enzelî tu şîrîn û delal î tu mertala me yî tu şems dayî li ser milê kurmanca yî. Guhdarên ezîz ji rêzenivîsa 35 helbestvan û nivîskarên Kurdên Sowêta berê we vê carê guhdariya jînenîgarî û berhemên Simoyê Şemo kirin ku gelek salan bûye bijîşkekî navdar Ermenîstanê û şaîrekî Kurdan yê bi nav û deng. Amadekar, bêjer û rêveberê bernamayê nivîskar berpirsyarê malpera me Têmûrê Xelîl e. Feleka Qulî Xanî ku Rabbê min xayîne gelo tima pê re nayê. Guhdarên ezîz, veşana me ya îroyîn temam bû. Careke din hefteya tê dîsa li ser vê navnîşanê em ê rastî hev bin. Hetanî bernameyên nû bimînin di xweşî û silametiyê de.